کۆنین پەنابەریێ نابنجی و مال بسەردەژی ڕەوشە مرۆڤیە خراپ ئاخەفتنەکەوەی یا جودا هەیە. دوێ مالێدا 5 کەس هەنە نابینن. باڤێوان دە ئەنجاما تەقینە بۆمبەکە چاندیدە دشەڕێ دژی داعشێدا هاتیە کوشتن. لێ ئەو ژزک ماکیڤە کۆرن vەیەکێژی بارێ پەنابەرتیێ گرانتر کریە. أنا عم بشوف يعني شكلك أنت يعني شايف از نهاتا وەکسیەک دبینم. دەخوازە me ji rêxistinê navdewletî ew e ku alîkariya min bikin. Ev hêya masê salin ku bi tenê sozan didin min û tu alîkariyê pêşkêşî min nakin. Ez hevî dikim ku dunyayê bibînim. Wek min wek hemû hevalên min. Bavê min bi mînekê hatiye kuştin û min wî nedît. کامپا عین عیسا یەک ji 5 کامپên Rojavayê Kurdistanê ye ku 10,798 malbat yên ewareyên navxweya Sûriyê têde dimînin. Rêveberiya kampê dibêje ev 4 salin ew vê kampê îdare dikin. Lê roj bi roj alîkariyên navdewletî ji wan re kêm dibin. النقاط الطبية موجودة ولكن الأدوية غير كافية. خالên pizîşkî hene lê derman nebesin. Çareserî ew e got piştgiriya xalên pizîşkî û alîkariyên xwarinê werin kirin. Ev yek erkê rêxistinan e. Parvekirina alîkariyan di nava kampê de giringtir e. Got li derve werin parvekirin. Ev kamp bûye weke bajar û divê hemû pêdiviyên jiyanê têde peyda bibin. Dema ku ji şer direviyan kamp ji bo wan baştirîn war bû. Lê rewşa xizmetguzariya xirab wan tûşî şerekî derûnî bi awayekî rojane dike. Ev jî di demekê de ye ku sedî heştê nişteciyên vê kampê xelkiya Reqa û Dêra Zorê ne, yê din jî ji navçeyên cudayên Sûriyê ne. زێدەتر ji 13,000 kes li vê kampê dijîn tevî ku li piraniya bajar û bajarokê wan şer bi dawî bûye lê ew dibêjin ji ber têkçûna malê wan ew nikarin vegerin deverên xwe. Nişteciyên kampê behsa wê yekê dikin ku derdora 5 rêxistinên civaka sivîl derbasî kampê bûne. Lê heya niha jî wekû pêwîst alîkariya wan kesên ku gelekî zerermend bûne ji şer nehatiye kirin. Vivian Fettah, Rûdaw, Kampa Ayn İsa.